هلا أنقرة دمينين دقل بريس ناظم كاراكورت اندام مجلسا بارتيا هدفي ويك بريندارن ويتقينا بري 7 سالا لأنقرة يعني قلتو بيش بكين بريس كاراكورت ايفار باش يك بريندارن تقيناني روشاته çavaya tendürüstiyata başa kuderata brindar bu. İyi akşamlar diliyorum. Tabii öncelikle despeki beriya ku az derbare dehe komkuja de jomeyda daxuyani bidim az dixwazim nagan akar selku li Süleymanî hatibû kuştin bibîrtînim ez dixwazim werim ser rojeva komkuja dehê jotmehê ku du xwe kujin Daişê êrişî mîtînga demokrasî û azadî û kedê kirin li wê derê 104 kesan canê xwe ji desta ku wan bibîrtînim 7 sal di ser bûyerê re derbas bûn hê jî gelek hevalên me hene di nexweşxaneyên de derman kirin. Berez Karakurt. Berez Karakurt min destpêkê pirsa tenduristiya te kir îviya selametiyê bû te dixwazin. Piştî derbasbûna 7 salan li ser vê teqînê çi hatiye guhertin? Çend kes hatîne desteserkirin? Çend kes hatîne darizandin? Yani sebepkarên teqînê heya niha hatîne girtin? Evet, şunu ifade edeyim. Ez dixwazim bêjim di vê derê de siza nayên dayîn 7 salin li ser vê bûyerê re derbas bûn daxwazan malbatan hene kesên ku di bûyerê de berpirsyariya wan hene em dixwazin derkevin pêşberî dadgehê lê mixabin heta niha tenê çend endamên Daişê di zindanê da hatine girtin eva em ji vê razî nîne em dizanin ku berpirsên êrişên dehê cotmehê cudane dibe em beriya wê binirin piştî hilbijartinê hefta Hezîrana 2015 kesên ku dewlet birê ve birin konseptekî şer amade kirin û divê em eşkere bêjin 5 Hezîranê êrişê mîtînga HDP kirin 22 Tîrmehê de li Pirsûsê û ciwanên ku xwestin tenê hene pêlîstokan bibin zarokên bo zarekên Kurdan bibin Kobanî di encamê êrişekê de hatin kuştin. Dema ku AK Partî di hilbijartinê da piraniyê ji dest da û piştî ku nekarî bige encamê xwestin masaya aştî xerab bikin û dest bi siyaseta şer bikin. Başa. Berez Karakurt. Berez Karakurt. Kîne evên sebepkarên êrişa teqîna dehê cotmehê kîne başa û di heman dem da kî rêgire ku ew nehên darizandin dadgehî kirin ji bo nerîna giştînê belavkirin. Müsaade ederseniz zaten Evet min jî behsê wiya dikir li gel van daxwazên me rêveberiya ewlekariya Enqerê berpirsê mîtê her wiha berpirsê îdareya terorê parêzgariya Enqerê hewalgeriya Tirkiye digel ku mît gotiye li wê derê egerek heye endamekî Daişê xwekujî hebe ku ez jî hêzên ewlekariyên wên dere baş dizanim ji ber ku sendîkakarim
لی مخابن لوی دمه تو پلیسک نبو تو برگری نهاد بو گرتن ین گو گوتن کوبانی دکوه دست داعش و جوه کیف خوش بون ام دبینن کو به داعش را جی پیوندی وان هبون لوی داره بر پرسین اولکاری دادگه هیدان نهان نینه همو بر پرسیاری وان هی لی نهان ناین دادگه هرنه ام جوه روشه گلک در گرانن ام کسین بریندار مالبات همو کس پر خمگینن ام داده دخوازن داد وره جیبی جی کرن باشه کاک نازم اگرک هیا یان ترسک لجموه دروز بویه که اف دوزه به یک جاری بگرتن Buyurun. Şimdi şunu ifade edeyim. Bu esasın insanlara karşı işlenen ev tawanekî hember mirovahî kesên ku hevkarên vê tawanine em dizanin çawa doza Musa Anter ji ber ku dem derbas bû ji rojevê rakirin hat betal kirin em dizanin hin hêz û desthilat dixwazin piştî vê dozê tiştek dernakeve tu encamek ney derkevin lê em daxwaza xwe dadê tu carê dev ji ber nadin heta dad û azadî û demokrasî li vî welatî cîbîcî bibe em ê xkarên xwe berdam bikin me li wê derê 104 hevalên xwe ji destan ji bo şer nebe ji bo zarokên vê welatî hevdû nekujin ji bo rewşa azadî û demokrasî çêbe em li wê derê bûn ev daxwaza me û hêviya me berdewam e Kak Nazım ji ber çi heya niha ev doze nayek alîkirin sedem çi ne en büyük özlemimizi burada sorumluluğu olan kamu görevlerinin de bir gün adalet önünde yaşamını yitiren aileler. Ez barım dengê min ji bo Kak Nazım naçît Kak Nazım Bu ülkenin Kak Nazım ji ber çi ev doze heya niha nayek alîkirin sedem çi ne tabii şöyle biz ayda bir ya da bir em mehê careke dadgeh çê be malbat diçin em jî diçin di wan dadgehan de em dibînin şanoyek heye şano tê lîstin hê jî berpirsên Daişê yên Tirkiye emirên Daişê berê jî niha jî tên parastin em vê dizanin parêzerên me bi belgeyan bi delîlan eşkere kirin çawa dewlet wan diparêze em jî vê dizanin lê serokên dadgehan şandên dadgehan li gel van hemû nêzgatiyên nebaş li gel van ji bo hewl nadin rastî derkeve meydanê em jî di dadgehan da van hemûyan dibînin evya em ji vê rewşê pir xemgîn 104 hevalên me tenê ji bo daxwazên aştiyê li wê derê civiya bûn lê hatin kuştin kes dikare vê qebûl bike îro li gara Enqerê me xwest daxuyaniyekê rojnamavanî bidin lê polîsan êrişî mekirin gel 25 hevalên me binçav kirin ev 7 salin em dadê dixwazin dadperweriyê dixwazin salê carek em dixwazin wan hevalên xwe bi bîr bînin lê dewlet vê nahêle ez vê şermezar dikim û bi tundî şermezar dikim Beres Nazım Karakurt endamê meclisa Partiya HDP û yek ji birîdarên dehê cotmehê ya sala 2015 hêviya selametiyê bû te dixwazin hêvîdarên rojek bêtin bigehin der encamê û
sebebkar bên eşkerakirin bu nerîna giştî her hebin.